Nêzîk du sala ye firokeyên cengiyên Tirkiya deverên sinûriyên ser bi qeza Zaxo ve topbaran dikin. Ji ber vê çendê jî 14 gundên avayên ser bi nahiya Batîfa ve hatîne çolkirin. Akinciyên wan gundan jî xwe bi zerermend bînin. Mesela heta wê bêjin ve xilas mesela heke neşe bajan gaxa firoştin, neşe wet qoxê firoştin, neşe sêvê firoştin, neşe mesela heke mêşek hebe an tiştek hebe neşe bihîvî bî xwe. Salaka dîn zad xwe çik dî. Hikmet jî veydî xilas êdî mesela maaş û maaş ya jî zehmet ketîn. Ne kesê da mezirandinê, ne maaş bi alemê texîr bîn, qeyran vê qeyranê da wallahî em ê hewa venizan tê çik tê. Pitiriya wan gundan deverên geştyarî ne. Li vîna berdewama firokeyên cengiyên Tirkiya li esmanê deverê, tevgera geştyarî jî li wan cihan lawaz kiriye. Eger ez genceke ji wan gundiya me ku her demekê bi şevane em heval, em birader, geştyarê di xwe me dibirin wê re heta spêdê em dimayn. Belê ev rûke piştî ev şere ketî tê de bariya min têt ku min nedîte heta nûke jî. Mixabinî ez dibînim tenê ji zerarê pêvetirê li gundê me bêt kirinê. Ev di demekê de zêdetirî salekê ye. Berdewam gundnişînên wan deveran çaverêyî qerebûya ziyanan dikin. Lê hêjta berhemê wê çaverêkirinê diyar nîne. Wekû ke bi nisbetî me nahiye wekî zerar çêdibitin em wan zerara li devxwe tedbît dikin. Bi rêka muxtara û xelkê di gundî jî tên erîza dine me em li devxwe tedbît dikin û li devxwe deynîn. Heta nûke jî ez dibêjim çi qerebû bi wan nehatiye û çi harîkarî jî bi wan nehatiye bête kirin bi nisbetî vê çendê. Ji sercemê 72 gundên ser bi nahiya Batîfa ve, 18 gundên ava ji layê firokeyên cengiyên Tirkiya ve têne topbaran kirin. Ji wan gundan jî tenê jiyan li çar gundan têt kirin. Xerîb Mecîd, NRT, nahiya Batîfa.